Baş xwendekarê min ê hêja. Em niha di waneya xwe yê çardeha de ne lê beşê çara ye. Em ê kevina rêgezên sincî yên civakî de û gelek beşên ve rêgezan hene, gelek ji xwe em karin ji wan rêz bikin gelek in. Lê em ê niha di vê xalê de em ê di vê xalekê de em ê rêzgirtin ji we re şîrove bikin. Ev rêzgirtin jî çar beşê wê hene, em em ê îro di du beşa de bin û em ê xelekan din jî di beşê dî jî bin. Em ê pêşî ji we re şîrove kin bê rêzgirtin çi ye. Me got rêzgirtin em karin bêjin em bê xaleke sereke ya di rêgezên civakî de. Ev rêzgirtin di wateya xwe yî berfereh de çi ye? Weke em ji we re piçikekî mînaka nêzik bikin, em bê rêzgirtina ji dê û bav re, rêzgirtina ji derve, ji dibistanê re, ji mamoste re, ji kar re, ji em karin bêjin ji derdorê re, ji civakê re ev qas dikeve beşê rêzgirtinê û ev qa di nava rêzgirtinê de tê hewandin. Em karin bê kesê mirovê çi qasî rêzgirtinê ji xwe re bikê, ji xwe re bigirê, divê wî qasî jî pêwîst e rêzgirtinê bidê derdora xwe û civaka xwe jî. Mirovên ku rêzgirtinê di xwe de nadin avakirin, ji hemû nirxên xwe yên civakî û dîrokî dûr in. Û nayêne pijirandin di nava civakê de. Civak we qebûl nake, civak va kesê ha rêzdar nabînî, kesekî weke vê çanda xwe winda kiriye, rêgezên sincî winda kirina. Dibe ku ev kesê ha di nava civakê de nayê qebûlkirin. Lê belê kesê ku mirovê ku ev çanda ha î sereke di nava xwe de di kesayeta xwe de ava kiriye, rêzgirtin, ev kesê ha tê qebûlkirin di civakê de, ev kesê ha tê nîşandin û têliha bê ev kesê ha gelekî xwedî rêzgirtineke gelekî mezin e. Pêwîst e mirov hemû mafên xwe yên jiyanî nas bike û ne tenê mafê min heye ku ez daxwaza wî mafî bikim na a belê divê ku ez mafê xeyrî xwe jî bidimê de ne tenê ez mafê xwe bistênim û daxwaza mafê xwe bikim lê belê pêşberî min jî heye mafê kesa jî heye ez mafê wan jî bidime wan. Di dîrok û kokên xwe pênas û ji bo mafên mirovan têkoşîneke gelekî mezin divê were kirin. Em têkoşîneke gelekî, xebateke gelekî mezin da ku em daxwaza ma doza xwe, mafê xwe bikin û ewqasî mafê jiyana xwe jî wekhevî ji derdora xwe re jî binasînin. Mirovê bê vîn, mirovê bê rêzgirtin mirovekî kole ye. Ew mirovê kole xizmeta dijminê xwe dike, xizmeta civaka dijminê xwe dike, civaka dijminê xwe ava dike, ne civaka çanda xwe û gelê xwe ava dike. Ev kesê hayî bê bê vîn kesekî kole ye, kesekî bindest e, kesekî di kesayeta xwe de rêzdarî ava nekiriye, ev kesê ha dûrî çanda xwe û dîroka xwe jî dikeve. Em karin di vir de bêjin em bêrêzgirtin nasnameya civaka sincî ye. Li hemberî çawa bê li hemberî her mirovekî ku em cudahî hebê dewlemendiyek heye ku cudahiya mesela niha di welatê me de di Sûriyeyê de gelek cudahiyê netewa hene gelek weke em bêjin bê dîmeneke seyhusaê tê xuyakirin di Sûriyeyê de em karin bê kildan hene em karin bê aşûr hene em karin bê netewa kurdî heye netewa erebî heye Ev qa dewlemendiyekê didê xaka me, didê çanda me, didê welatê me. Lê em çawa li vê cudahiyê meyze bikin? Divê em li gorî rêzdariyê, rêzdariya ku em em dixwazin ku hinek li me binêrin, li zimanê me, li çanda me rêzdar bin, divê em jî ji wa re rêzdariyê bikin, divê em jî ji çanda wa re, zimanê wa re, ji rengê wa re, Ji nicada wa re divê em jî rêzdariyeke gelekî mezin bikin da ku em jî ew jî li çavê bi çavekî gelekî mezin û rêzdar li çanda me û dîroka me û cil û bergê me û zimanê me jî meyzê bin. Ev mirovên xwedî çand û sincekî rast in dikarin ji van nirxan re hemûyan re rêzê bigirin. Taybetiyên mirovên zaneya ev ev tiştê ku dina ev rêzdariya ku kesayeta mirov de were çandin Mirovên birêz nayên guharkirin û nayêne nayêne yanî ev kesê ku ji dûrî rêzdariyê ne ev kes nayêne guhdarkirin kes li wan nahesênê kes wa qebûl nake kes wa napijirînê di civakê de û kes jî ji wa hes nake yanî ev kesê ha. Êdî ne yanî rehet rehet yekê li buwara ştexilê rehet rehet yekê bêhna xwe li buwara fereqê ne a ev kesê ha ala tûl em ji wan tirsin ev kesê ha ala tûl em dibêjin em bê rêzdarî li ba wan nîna kesekî kole ye kesekî bindest e kesekî xayîn e kesekî nikare em nikarin rehet buwara biaxivin û wa qebûl bikin. Bi rêzgirtin û guhdarîkirinê kesayetê di nava civakê de cihê xwe digirê û tê hezkirin. Ev niha weke bê bi rengekî piçikekî berfereh me ser rêzgirtinê şîrove kir. Em ê niha ên çi ev rêzgirtin rêzgirtin çi di nava xwe de dihewînin. Em karin em bê rêzgirtina nirxên civakî. Di pêşî de em bêjin destpêkê de nirxên civakî çi ne? Gelo ev nirxên hayî ku em behs dikin gelekî û em dubare dikin ev nirxên hayî civakî çi ne? Ji bo mirov, civak û gel nirxên herî bingehîn yên dîrokî nirxên hebûna wê civakê didin diyarkirin. Çi çandek bi nirxên sincî tê diyarkirin? Niha em karin em bê netewa erebî, netewa erebî em bê comerd in, em bê mêrxas in, em bê peyvîniya wa de neteweke gelekî xurt e, zimanê wa pîroz e, bi zimanekî zimanê vî zimanê pîroz zimanekî gelekî xurt e. û helbestê wan bi hev re bi helbesta bav re diştexilin. Yanî em karin vê netewê ev e cudahiya vê netewê. Em karin bêjin vê netewa Kurd weke mesela niha em karin vê ji bo ke gelê Kurd civakê yên bingehîn hene. Em karin vê şehîd, netew, ziman, çand û rojên taybet bîranîn û cejnê netewî. Em karin hinek mînaka weke niha em ser şehîda, ser va pekrewana em karin em rêzdarî kir gelkî mezin û bi cewşeke gelkî hêzdar em diçine va merasîmê va şehîda. Ev şehîdê ku bi pekrewanî, bi fedekarî canê xwe di ber vê xakê de danî, canê xwe di ber vî miletê de danî, di ber va zaroka de ku îro li ser xaka xwe Sekinîna û bi zimanê xwe dixwînin, bi rehetî êdî bi zanist û çanda me dixwînin. Ev rêzdariyeke gelekî mezin em didina va şehîda û va pekrewana û em ala tûl jî wa bîr tînin ji ber ku tiştek nakeve ber fedakariya wan, qabilî fedakariya wan tiştek nakeve ber de. Ji ber ku ev gelekî ev em rêzdariyê didine Şehîda û va fikrewana ji ber ku wa hiştine heta niha em li ser ya di civaka xwe de û bi zimanê xwe bixwînin. Netew û ziman û ziman jî weke niha em bê netew weke niha em bê çanda kurdî û çanda erebî û çanda xiristiyanî heme li ser vê xakê jiyan dikin gelek taybetmendiye vêna va netewa hene gelek tiştê way taybet hene. Zimanê we, çanda we û rojên taybet bîranîn weke me got bîranînê ser bîranînê em karin mînaka weke vê bîranîna rewşenbîra, nivîskara em karin va bîranîna bêne ser ziman da em wexta em wa bi bîr tênin em rêzdarîkê didine we. Em weke vê em win evê kedê bû ked di ber çanda xwe de di ber zimanê xwe de ye Keda we nayê ji bîr kirin ji ber wilo em bîranîna wa tînin û em rêzê jî didina va kesê me rewşenbîr. Jejnê netewî jî em karin bê behsa jejnê netewî bikin anha em karin bê ya taybet weke di Sûriyeyê de heftê Nîsanê heye pê şa dibin ev rojina taybet ê jejnê netewî yê Ereba ye. Ya heftê Nîsanê ya wexta ku desthilatdarê Ferensî ji xaka Sûriyeyê diçit. Ême jejnê me netewî em karin bê jejna Newrozê em bi taybetî gelê Kurd pê şa dibin û derdikevin û ji xwe re rojeke gelekî kêfxweş derbas dikin. Ji bo ji ber ku dîrok û çanda gelê Kurd bingehîna mirovahiyê mirovahî ava kiriye dikem de çanda resenî ku Kurdan ava kiriye û pêşkêşî cîhanê kiriye û ji Mezopotamyayê bela bûye li cîhanê hemikî, ew in xwediyê dewlemendiyeke pir mezin. Li vê dewlemendiyê her tim bûye amûreke di destê desthilatdara de. Çawa bûye di destê desthilatdara de? Em bûne amûrek di destê desthilatdara de vê dewlemendiya me dixine bin destê xwe de. Mafê me nadine me, zimanê me qedexe kirin. Lê çiqasî em hatine çewsandin û em hatine bindestkirin lê divê em li hemberî va êrîşan xebatên herî mezin derkevin, têkoşîneke gelkî mezin bikin, xwe biparêzin, zimanê xwe biparêzin û li hemberî va êrîşan jî em derkevin. Ji bo ku mirov erkên xwe pêk bînê weke zarok û ciwanekî kurd. Beriya her tiştî pêwîst e bi dîrok, çand û sinc rastiyê xwe nas bikê, zanebê dîroka me çi ye gelo, çanda me çi ye, cilûbergê me çawa ne. Divê em vê vê çandê ve werine girêdan, divê em girêdaneke gelkî xurt û bihêz û qewîn em çê bikin bi vê çandê re. Weke niha em karin bê hinek ciwanê me wilo xwe gelkî dibînin wexta bi zimanê îngilîzî diştexilin. Ne zimanê me jî xweş e, ne zimanê me jî dîrokî ye, ne zimanê me jî kevnar e, zimanê me jî zimanê me jî weke em bê gelekî nehatiya yani ne em me winda nekiriye divê em çanda xwe jî werine girêdan bi zimanê xwe werine girêdan. Baş e ku em zimanê xeyrî xwe zanibin, çanda xeyrî xwe em nas bikin, ev dewlemendiyeke ji hişmendiya mirov re ye. Lê neyê ne tê wateya ku em zimanê xwe bidine alîkî yan jî em ji bîr bikin. Divê li gorî van nirxandinan her nirxekî civakî di heman demê de avakirina sincê civakî ne û ger kesayet û civak bi van van rêgezan newê ava kirin, em rêgez û çanda xwe bi taybet ya gelê Kurd em van nirxan winda dikin. Divê em van nirxan ji nû ve vegerînin nirxên sincî, em lê vegerin û em xurt bikin û em geş bikin di nava civakê de û di nava gelê xwe de. Ev em karin bê rêzgirtin û pêkanîna rojên hevparên civakê. Em niha me em bi dawî kirina rêzgirtin ya nirxên civakî me bi dawî kir, em ê niha êne beşa duyem ji rêzgirtinê û parvekirina rojên hevparên civakê. Em karin bê gelek xebat û kevneşopiyên civakî yên bi hev re girêdayî bi hev re girêdayî hene. Weke rojên taybet me ji we re anî ser ziman, me got weke niha rojên taybet ê gelê Kurd em karin bê weke em bê cejna zimanê Kurdî heye, hinek ji me gelê Kurd bi taybet bi vê şah dibin. Lê cejna cil û bergê Kurdî hene, ev jî taybetmendiyeke gelê Kurd e. Niha em karin bê rojên taybet yên cîhanî em karin bê heştê adarê xelk heme û milet heme û bajar û dewlet heme bi heştê adarê jejna jinê şa dibin. Em karin jî bêjin bê em bê yekê gulanê jejna karkerên di cîhanê de ew jî dewlet û milet heme pê şa dibin û têne ser ziman û Rojeke weke dibê şahîke gelekî mezin çê dibê û pê şa dibin. Bîranîn jî weke me got bîranîna helbestvana, bîranîna rewşenbîra, nivîskara weke beriya di roj sê roja bi me re bihûrt bîranîna helbestvanê me mezin Cegerxwîn bû. Em keda wî bi bîr tînin û em dibêjin weke vê helbestvanê mezin dewlemendîke pir mezin daye zimanê Kurdî, daye çîrokên Kurdî, daye tiştê me kem kevneşopiyê me kevnî Kurdî ku aniye ser ziman pirtûk çêkirina em ev kesê hayî rewşenbîrî herî mezin me bîr anî em dibêjin em nirxekê em qîmetekê jî didine vî kesê ha û em bîr tînin û her sal em vî helbestvanê ha û gelek helbestvanê me Kurd em wa bîr tînin û keda wa jî em ji bîr nakin. Em werine jejnê û em werine şahiya jejn jî em karin bêjin bê jejnê netewî hene, jejnê olî hene. Jejnê olî em karin weke niha li cem misilmana jejna qurbanê heye û jejna remezanê heye. Li cem miletê êzîdî em karin bê Ji cejneke wa re dibêjin çarşemba sor û yek jî ji wa re dibêjin dibêje jina Xizir. Ew jî taybetmendiyekî girêdayî miletê Êzîdî ye. Em karin bê ya Suryana cejna Ekîto ev jî cem wa heye cejneke gelkî cem wa pîroz e û pê şa dibe. Em niha em werin Dema hebûna mirov û civakê dikeve bin metirsiyê de em ê çi bikin? Em ê li hemberî vê metirsiyê bi yekbûneke giştî em ê derkevin. Çi rengî em ê derkevin? Em ê bi çi rengî pêşwazî va va êrîşan, va metirsiyan em ê derkevin? Pêşî em ê civaka xwe pêş xin civakeke sîncî, polîtîk, guftûgokirin, sazûmankirin, rêxistinkirin. Em divê em li hemberî wa va tişta xurt bikin. Em hevkariyê û alîkariya giştî ji her mirovekî civakê re tê xwestin. Endamên civakê divê heme bi çi li pêşwazî wa jî tişt nedî jî hene, em karin projeye nedî jî bêjin weke meşan. Weke weke civînan em li dar dixin li dijberî va tişt vê vê metirsiya ha va bûyerê han ku tên yan çê dibin ya ku di demê bi demê re pêşiya me derdikevin. Divê em xwe qewîn bikin, yekbûnekê çêkin, bi giştî endamên civakê bi hev re hemû derkevin û va meşal lê derdixin, va civînan çêdikin, va projeyê xwe pêş bixin, li hemberî va êrîşan derkevin. Em karin bê dersa me li vir bi dawî dibe û em dersê êdî em dersê rêgezên sincî êdî em xelekê din de jî berdewam dikin û her tim hûn bimênin bi xêr û xweşiyê. Hevalên min hêja em niha tên pirsên nirxandinê yê girêdayî mijara rêzgirtinên civakî. Pirsa yekem em ji wer bixwînin û paşî em bersiva wê jî bidin. Ji bo gelê Kurd nirxên civakî yên bingehîn çi ne? Bersiva we wisa ye, dibê ji bo gelê Kurd nirxê civakî yên bingehîn pakrewan, netew, ziman, çand û rojên taybet, bîranîn û cejnên netewî û her wekî din ev bersiva pirsa yekemîn. Pirsa duyemîn çi dibêjê? Dibê bi çend mînakên mînakan rojên hevparên civakî diyar bikin. Rojên hevparê civakî em karin bêjin bê heştê adarê cejna jinê ye û em karin bê yekê gulanê jî cejna karkerê cîhanê ye. Pirsa suyemîn dibê hebûna mirov û civakê dema ku dikeve bin metirsiyê de çawa tê parastin? Em karin bêjin çareserkirina vê pirsê em karin wilo bêjin divê. Divê em yekbûneke giştî ya civakî li hemberî van bûyeran helwest bidin nîşankirin. Bi taybetî ev yek bi meş û civînan tê lidarxistin. Ev jî bersiva pirsa suyemîn. Pirsa pirsa çara çi dibêjê dibê bi hevokê rast bi tîpa ra û yê şaş bi tîpa şa nîşan bike. Ya yekem dibêjê hişmendiya rêzgirtina rêgezê bingehîna an sincî ye ev ev pirs rast e. Em ê nîşana tîpa ra li ber deynin. Rêzgirtin hewldaneke sincî ya civakî ye. Ev jî em ê tîpa ra li ber pêşiyayê deynin ji ber ku hevokeke rast e. Ya siya civak û gel nirxên herî bingehîn yên dîrokî ne. Ev jî hevalê min ev jî tîpa ra em ê li pêşiyayê deynin ji ber ku ev hevokeke rast e. Pirsê me li vir bi dawî dibin û hûn bimînin di xêr û xweşiyê.